Lê dîv standardên cîhanê rêja keskatî pêtiviye 30 sal de bîtin. Lê li parêzgeha Duhokê tenê ev rêje 13 sal de ye. Egerên kêmbûna keskatî li senterê parêzgeha Duhokê çi ne û matirsiyên vê rêja kêm çi ne? Di dîvçûna vî babetî keyn hîn jî digel me de bîner bin. Her wextekê bibêjim mewsimekê wextê şolê xwe ye hey. Vê gavkê halê hazir me çi şol tê dinê ji bilî paqijkirinê zêdetir. Belê e. Xwedê pa vê gavkê bo doroborê çi ferqî tê de nîne çimkî her ya di qalka de her wekî ya çandî ye. Vêrê bête neqilkên bûyer her dê ferq nîne. Bes heke şitil tenê bîtin ne li qalka de bîtin teban ferqê bê biharê bête çandin. Dîma ya eyva dû belê e. Xwedê her evene yê pêça ev çinara û ev mêtiya ev new'ê gulan e çi tiştê dîme nîne. Xwedê pa çi tiştê destxweş bi me tê de neçêkiriye bi avdana van tişta hemî bi sondana û feraran e. Ne wekî sîstemê dî çêkîne ka ma qefle dê vekeyno xilas. Teban me westîn çi tişt bê westin naçêbin. Rêja keskotî nûke nav bajarê Duhokê de teban dîf roberî em vê sebetê dikin. Dîf roberî ku pêşwext hatiye kirin Hudûdê 13 heta 13 û nîv sadê ye. Babetê zêdekirina rêja keskatî babetekî biçekî berfireh e yanî xwe vedigihîtin bi te ekîd budce hebitin tu wê rêja keskatî zêdekê. Zaîden babetê kar yanî îdamekirina wî keskatî. Eno te vêt baxçevan hebin, vêt bêne tayînkirin an bêne eqid. Ew jî bi rastî fetreke ez rêveberiya me. Me ew ew eqd û ew tayîn halê hazir nînin. Bes hindê rojî me nûke dergehek heye bo zêdekirina keskatî. Ew jî dergehê dahatî ye. Rêjeka dahatî ji Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê ve ji dahatê serokatiyê rêjeyek ji wê bo me têtin. Li dîf wê rêjê ew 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 kemiya bijîn ya ya budcê de dene me. Em hêdî hêdî yanî hedîqê baxçe di nav gereka de hindek cezê navendî pê pê çêdike. Cerdek hate kirin, hudûdê 200 ciha wek gereke di nav gereka de me tên vedîtinê pê heyn yanî pêdivî çêkirinê ne posê bes me me gotî her dî girêdaye vêt eqet hebitin, karker hebitin, baxçewan baxçevan hebin wek eqet weyla yanî dê zehmet bî tu çêkê piştingî îdamê nekê.